Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana diya me Ayşe dibe qencê pîreka pîrekê Ensariyan e. Pîrekê ehlê Medînê ne. Wextê ku sorîke wa çê dibe tên ji pêxemberê me dipirsin. Yani welew bê wela ev sorî eyb e jî ew pîrekê ehlê Medînê wextê ku ew sorî dînî bana dihatin ji pêxemberê me dipirsîn û eyb nedikirin. Vêje pîrek malum e bêlmêjiya dibînin veya doğumê dikin carna ji me dipirsin dibe mesela min doğum kiriye hêm serê xwe neşuştiye ez karim Qur'anê bixwînim ya ez nikarim bixwînim yani pîrekek wextê got bêlmêjiya debe veya pîrekek wextê got doğum kiribe heta serê xwe neşoyê tiştin lê heram in. Ewana çi ne? Yek jê li mêj e. Mesela pîrek wextê di bêlmêjiya debe nikarê li mêj bike. Heta kengî heta serê xwe bişoyê. Heta ji wa bêlmêjiya derkeve çawa însanê bi cenabet nikarê li mêj bike însanê di bêlmêjiya de jî pîrekê di bêlmêjiya de jî veya pîrekê ku doğum kirina heta serê xwe neşon heta paqij nebin nikarin li mêj kin. Û ayriyeten jî wextê ku dua bêlmêjiya de mesela ew wextê ku tê de 6 ro 7 ro veya doğum mesela 40 rojî dewam dike piştî doğumê mesela heta pîrek serê xwe dişoyê carna 30 rojî mesela dewam dike 40 rojî dewam dike li gorî mezhebê Şafî wextê xwînê bîne heta 60 rojî jî dewam dike ha ew pîrek çi nakin li mêj nakin. Xwedê Teala wa ji li mêjê azad kiriye yani ji wa re ruxset çêkiriye gotiye li ser we li mêj ne ferza. İşte ew pîrek li mêj nake piştî ku paqij jî bû. Yani ji bilêmêjiya paqij jî bû veya serê xwe ji doğumê jî şûşt ew pîrek wa li mêja qeza nake. Xwedê Teala jê re sivikayî çêkiriye bar sivikayî çêkiriye wa li mêja qeza nake û di wextê bêlmêjiya de jî û piştî doğumê jî wê çi nake li mêjê nake. Wextê ku bike pê gunehkar dibe. Yani pîreka di bêlmêjiya de li mêj serê heram e. Ya di dua girtina rojiyê jî heram e. Yani wextê ku di bêlmêjiya de bê veya doğum kiribe nikarê rojî bigire. Heta kengî heta ji wa bêlmêjiya xilas bibe. Heta ku xwe ji doğumê bişoyê wî çaxî wê rojiya xwe girê. Ama ew ruxseta li mêjê di rojiyê de tune ya. Gereka wa rojiyê xwe çi bike qeza bike. Mesela diyelim 7 roja xwar di meha Ramazanê de piştî Ramazanê di nava wê salê de gereka wa 7 rojê xwe bigire. Ama di bêlmêjiya de bêwelazê rojî girim heram e. Nikarê rojî bigire. Ya siya xwendina Qur'anê. Mesela pîrekek di bêlmêjiya de bê nikarê Qur'anê bixwîne. Heram e. Ama wextê ku bi niyeta dua mesela hinek di ayetê Qur'anê hene dua ne mesela ji bo tirsê mesela ayetul kursî bixwîne bi niyeta dua ne bi niyeta Qur'anê wî çaxî helal e. Mesela ayet dibe ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي الدنيا ده خوشی بدما د آخرت ده خوشی بدما و حفظ ما جاگر جهنمی بکا. اف چی اف آیتا؟ خود تعالی دو قرآن ده اف آیت ذکر کریه اما دعایا وقت تبنیتا دعای بخوینه مثلا غم ناکه اما وقت تبنیتا قرآن بخوینه وی چاخی خوندنا قرآن اشترى حرامه حتى كان جي حتى تجواب الميجيا خلاص به و حتى تجدوغم خلاص به سري خو بشوي هينوت قرآن خوينه و آيرية تجي ومس المصحف وحمله تدستي خو بده قرآن و اتراج قرآن ديسة چيه حرامه گرکه تدستي خو نده قرآن و تنراج قرآن جي و آيرية ودخول المسجد تر جامعة درونه أو جي حرامه. Çima? Çimkî heye ew bê li mêjiyê te li wa xaliya bikevin. Camî jî ji bo ku mebed e, pîreka dibê li mêjiya de pîreka ku doğum mesele kiriye nikare here camiyê. Ema diyelim kî di camiyê re di derîkî re derbas bû, deriyê dî ve derket, ew êna xem nake. Îşkê wê hebû mesela, kete nava camiyê û derbas bû di aliyê dî ve derket, ew êna zerer nake. Ema sekna di camiyê de ji pîrekê ku di bêlmêjiya de ne veya pîrekê ku doğum kirine ji wa re heram e, nikarin camiyê de bisekinin. Ema hinek carna dipirsin dibê em çine nav mezela eceba helal e ne helal e, em bêlmêjiya de ne em çûne ser mezela cenazekî me çêbû veya ez çûme ser tirba bavê xwe yanî ser mezela ne gune ya. Mesela pîrek ket bêlmêjiya de bê karê herê ser mezela ema li wê de çi nake Quranê felan naxwêne û karê jî mirî jî dua jî bike. Yanî ji wê re jî ti sorun tune ya çunku mezel ne cîkî gotibê wela weke camiyê ya zerer nake karê herê ser mezela û karê jî mirî re jî dua jî bike. We tewafû wextê ku pîrek mesela çû hecê veya umrê wextê di bêlmêjiya de bê nikarê Kabê tewaf bike. Tewaf ji wê pîrekê re heram e heta paqij bibe ku paqij bû dû re wê çikê wê tewafa xwe kê. Wel wet'û û bi zilamê xwe re jî nikare têkeve cînsel îlîşkiyê. Pîreka di bêlmêjiya de gereka bi zilamê xwe re nekeve cînsel îlîşkiyê. Ew êna jî jê re heram e. Wextê ku tiştekî wilo çêbibe cezayê wê jî heye. Yanî însanekî ku di bêlmêjiya de herê ba pîreka xwe li gorî Îslamê gereke çar gram û nîv zêr ceza olarak bide. Wextê ku di serî de herê çar gram û nîv zêr û ayriyeten jî gunehkar dibe kefaretê wê, cezayê wê ya. Wextê di sona wê de herê mesela em bêjin hê di bêlmêjiyê re rok du rok mane wextê herê balê wî çaxê jî nîvê wêna gereke bide. Yanî mesela du gram û du gram û nîva felan gereke ceza bide ji ber wilo heram e jî gereke însanê misilman di bêlmêjiya de neçe ba pîreka xwe çunku heram e. Yanî ne ku li balê nerazê karê li balê razê ema nikarê pê re cinsel îlîşkiyê bike evêna jî heram e û ayriyeten jî Wextê pîrek bêlmêjiya de be veya piştî doximê bê, neqebêna çok û navikê gozilam mesela destê xwe bavêje pîreka xwe pê re bilîzê ew jî heram e. Gereka neqebêna çok û navikê de destê xwe nedî. Ema ev ciyê dî destê xwe bidiyê de xem nake, lê belê wextê bi wadeyê bilîzê ewana jî heram e. Gereka misilmanek Heya wî jî ji vêna hebe ji vêna qaçirmîş bibê. Ji însanê ku bi di bêlmêjiya de bê evana ser heram in. Ê ku bi cenabet bê, ê ku bi cenabet bê mesela ewana çi li we heram a, ê ku bi cenabet bê jî xwendina Quranê dîse heram e. Weke pîreka di bêlmêjiya de ê ku bi cenabet jî bê xwendina Quranê jê re heram a. Destdana Quranê û hilgirtina Quranê jî jê re heram a û tewaf jî ku herê hecê vêya umrê wextê bi cenabet bê Kabê jî nikarê tewaf bike ew jî jê re heram a û sekna camiyê ji ê cenabetî re jî heram a. Yanî çi zilam çi pîrek wextê ku bi cenabet bin sekna camiyê ji wa re heram a evana jî ser ê cenabetlî. Çi pîrek bê çi zilam bê evana ser heram in. Ê demek kî mesela însanekî bi cenabetlî mesela diyelim kî rojî girtiye û bi cenabete rojî ne engelê mesela cenabetê diyelim kî cenabet jî bê û rojiya wî çê dibê ema ji bo ku li mêjê xwe li xwe dibê gunehkar dibê. Çunku însanê bi cenabet nikare li mêjkê çima ji bo yî li mêjê gereke destmêj hebê. Ê wextê ku bi cenabet bê ji xwe destmêja wî tune ya, nikare destmêj jî bigirê, nikare li mêjkê. Ema wextê ku rojî bigirê yekî cenabetlî bê, diyelim kî şefeqê rabû, ne nerabû li mêja sibehê, diyelim êvarî raza niyeta xwe rojiyê anî. Û şeveqê jî rabû bi cenabeta rojiya wî çêdibe. Çima? Çimku erê bi limêj nekir gunehkar bû ema cenabet ne engelê rojiyê ye. Demek kî însanê ku bi cenabet jî be çilê heram a, xwendina Quranê, hilgirtina Quranê, destdana Quranê, ku yek Kabê tewaf bike û sekna di camiyê de ji însanê cenabet re heram a. Tedî carna hinek jê dibêjin dibê mesela pîrek bi cenabet bê nikare hevîr jî bistirê. Wextê yanî însanê bi cenabet wextê pêl erdê dike erd hejijê tiştekî wilo tune ya. Însanê ku bi cenabet bê ev her pênc tişt lê heram in wekî dî her tişt lê helal a. Û însanê bêdestmêj di ê ku destmêja wî jî tune bê ew jî sê tişt Li serê heram in. Li mêj însanê ku destmêja wî tune bê, li mêj lê heram a. Û ku herê Kabê tewaf kê ew jî heram e. Gereke ê ku Kabê tewaf bikê gereke bi destmêj bê. Çimkî tewaf jî weke li mêjê ye. Û destdana Quranê û hilgirtina Quranê li ser însanê bêdestmêj heram a. Demek yekî ku bêdestmêj bê, mesela Quran diyelim hafiz a, veya sûretekî Quranê ezber zanê, karê wî sûretî bixwênê, zerer ji wê nayê. Çima? Çunku însanê bêdestmêj raştina Quranê û destdana Quranê jê re heram a, xwendina Quranê jê re ne heram a. Ema însanekî bi cenabet bê, hem destdana Quranê jî heram a, hem xwendina Quranê jî jê re heram a. Veya pîrekek mesela wextê ku di adeta de bê, di bêlmêjiya de bê veya doxum kiribê nîfasê wê hebin, ji wêna re jî xwendina Quranê heram e, nikare Quranê bixwênê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.